Yekîtiya Alim û Medreseyan İttihat li bajarê Amedê dîdarek li dar xistin. Ji Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê bi dehan alimên İslamê beşdarê dîdarê bûn. Ji xeynemêrên oldar, jin jî di civînên de amade bûn. Amadekarên dîdarê dibêjin, ew dixwazin oldarên Kurd hev nas bikin û di nava xwe de yekîtiyekî ava bikin. Alimên Kurdistan li her çwar goşeyê Kurdistanê ve li zatî xwe ya karekî pîroz e. Mayî xweşhaliye bo êma cemaetî Îmam Huseynî Eyanî û alimanî Kurdistan. Umêdekî gewre heye bedew hatûyî em îttihadiye ve em yekîtiyê zanayan bo tewawî netewayî Kurd û milletî Kurd û xelkî êmeyî musulman û karekî pîroz e. Hemû xebatekanî Kurd bo rûzgarkirinî milletî Kurd bo li destî sîstem û zulm û bwarî roşinbîrî milletî Kurd Îmam Huseynî Eyanî bûn. Alimên ku di civînê de amade bûn, balkişandin li ser mafê dewletbûna Kurdan û daxwaz kirin ku ev civîn bibe wesîle ku Kurd bikarbin bigihîjin hemû mafên xwe yên neteweyî. Mihêviye ku li ser Kurda Xwedê Teala ümmetê bigihîne hevdû. Belkî teqdîrekî ev e ku di alema Îslamê de hemû qewm di nav xwe de dewletê ulusal, yanî dewletê millî, irqî, neteweyî ava kirine. Bes eviyan nebûye nesîb ji Kurdara. Kurd eviyan jê îstîfade bikin, karbin bikarbînin, evê tunebûna dewletê wergerînin ji bona îtîhada alema Îslamî. Alimên Kurd êrişên Daişê yên li ser axa Kurdan jî tede wê hemû mijarên din di nava xwe de guftûgo bikin. Piştî nîqaşên dûv û dirêj wê encamnameyekî bê amade kirin û ev encamname ji raya giştî re bê pêşkêş kirin.